Guhdar û temaşevanên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û kanala YouTubeê dema we xweş be xelekeke nû ya bernameya Rojeva Von. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê û Hêzên Sûriyeya Demokratîk daxwaz ji Koalîsyona Navdewletî û dewletên Ewropayî kir da ku dadgehek navdewletî bo dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yên di girtîgehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de ava bikin. Lê heta niha jî ti gavek erênî bo vê yekê nehatiye avêtin. Em bi hev re biçin li vê vîdeografîkê guhdarî û temaşe bikin û li we vegerin. Di 2013 de Dewleta Îslamî li Iraqê û Şamê DAIŞ'ê hate ragihandin. Piştî ku Ebû Bekr el Bexdadî serokê şaxê rêxistina El Qaîde li Iraqê her du komên El Qaîde li Iraq û Sûriyeyê kir yek. Di 2014 de DAIŞ Xelafeta Îslamî ragihand û Ebû Bekr el Bexdadî bû xelîfeya wê. Gelek bajarê li Iraqê û Sûriyeyê kontrol kir, mîna Fellûca, Reqqa û Mûsilê. Di 2014 de DAIŞ'ê êrîşî Şingalê kir. Komkujî derheqê Êzîdiyan pêk anîn, jin û qîzê wan revandin û ew mîna sebaya dan firotin. Di 2014 de Koalîsyona Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê li Sûriyeyê û Iraqê bi serokatiya Amerîka hat avakirin. Li Sûriyeyê ji ber ku YPG û Qesedê pêşengê şerên li dijî DAIŞ'ê bûn, ji bo şerê tinekirina DAIŞ'ê destek dan wan. Di 2015 de Kobanê ji DAIŞ'ê hate rêzgarkirin. Ev têkçûyîna DAIŞ'ê ya herî mezin bû piştî ku hêzên dewletan li ber têk diçûn. Di 2016 de operasyona rêzgarkirina Reqqayê dest pê kir û di 2017 de Reqqa hat rêzgarkirin. Di 2018 de operasyona rêzgarkirina Dêra Zorê dest pê kir. 2019 de têkbirina DAIŞ'ê di warê leşkerî de di 22 Adarê de Qesedê têkbirina DAIŞ'ê ragihand û cihê hebûna wan a leşkerî ya dawî li Sûriyeyê li Baxozê bû. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von careke din dema we xweş be, em bi hev re bi xêrhatina mêvanê xwe birêz Xalid Berces Elî endamê Meclisa Edaletê ya Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê bikin tu bi xêr hatî mamoste. Em destpêkê ji bo avakirina dadgehekê ji bo dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê ev demeke ev mijar pir yanî gotûbêj li ser hatiye kirin. Li gorî we ana çi gav hatine avêtin, çi kar û xebat ji bo vê yekê hatiye kirin? Destpêkê de yanî bi rastî mijara pirsgirêka DAIŞ gelekî ferh e û gelekî mezin e û gelek şexê wê hene. Yanî em ser DAIŞ yanî destpêka tariya şerê Baxosê de hejmarine gelekî mezin Yanî girtiyê we çêbûn. Ê endamê DAIŞ hejmareke girkî mezin bû girtî. Ew kesê girtî yanî kes ne şer kiribûn, kes ne di di saziyê sivîl ê DAIŞ de kar dikirin, jin bûn, zarok bûn, ew ew hejmar Sûrî bûn, beyanî bûn. Yanî yanî hejmareke gelkî mezin bû. Heta zêdeyî yanî zêdeyî Taqeta îdarî jî bû di yanî weke dibê di teamulê bare ew hejmareke gelkî mezin bû yanî gelkî pirsgirêk çêkirin. Em vêna bi rastî jî destpêkê de ev yanî yanî ev ev tesîr gelekî ke li vî melefî kir. Netîce ev hejmarê mezin ev hejmareke gelkî bû yanî heta ji aliyê buniya tehtî ve Em ne muheyya bûn yanî ji vê hejmara mezin re bi rastî jî em bêjin pirsgirêkên çêbûn. Yani di aliyê mesela girtîgeha de yanî heta di aliyê tehqîqata de yani gelek pirsgirêk çêbûn ji netîceya vê hejmara mezin. Ême yanî rastî jî dadgeha me yanî ya parastina gel yanî ji 2014 ve li Qamişlo çêbû yanî heye li Kobanê. Birê li Efrînê jî hebû. Li doza dimeyzand, dozê ê terorê giştî yanî ê girêdayî terorê ne DAIŞ tenê mecmuetê irhabî giştî yanî vê vê dadgehê li wa lê dimeyzand û biryar derdixistin. Dihat dema talî de di dema talî de û di vê şerê çêbûyî. Bi rastî yanî muhakematê we berdewam bûn, nesekinîn yanî. Yanî ê Sûrî taybet ez dibêjim. Tenê ê Sûrî berdewam bûn. Ê Sûrî berdewam bûn. Bes ema ê ecnebî, ê beyanî me muhakemat nekirin. Em li hêviya bi rastî tîfaqekê bûn, em li hêviya yanî eno em bigine tîfaqekê bi mujtemeyê diwerî re ew bi dewletê we re ser vê mijara wan e, ser wed'ê wan e, ser vê pirsgirêkê. Tiştê muteleq bi vê beyanî re bi rastî me dest pê nekir, heta niha jî me dest pê nekiribû, ema ê Sûrî berdewam bûn. Yanî ti pirsgirêka me nav ê Sûrî de nebûn. Berdewam in. Ji bo ê biyanî hinek dewletên Ewropî bi xwe jî yanî daxwaza vê yekê kirin, avakirina dadgehekê. Yanî bêjin wek Swêd, Holenda, Ferensa. Ti gavên pratîk di vî warî de hatin avêtin, dewletên din ji bilî wan tevlî wê bûn, yanî li gorî têkiliyên we bi wan re ew çi dibêjin? Yanî ez timamiya vê çikê bikim eno me ê Sûrî berdewam bûn, ê beyanî bi rastî me em li hêviya tîfeqekê bûn, em rûniştinê me hebûn bi wara, me nerînê xwe dane wana, yanî em gelek wefûdê ecnebî re rûniştin, me got wana eno avakirina mehkemeke navnetewî yanî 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 ew wê wê çareserkê vê pirêzgirêka DAIŞ ser gelek tişt e yanî ser gelek tiştê yanî weke dibê muelleq mane wê wê çareserkê û ew yanî hela herî qenc e yanî û qanûnî em ti pirsgirêkê tê de nabînin. Kêfa xwe tanîn yanî ev karê me kiriye karkî gelekî baş e û digo em alîkar in bora em ê karibin musaedata bidine we ser va umûra em ê yanî ka vê fikra we em ê terihênin bi cihê vanê re. Bes ema ti gavê ser erdê nebûn. Yanî heta niha jî ti gav nebûn, ti alîkarî ji me re nebû di vî melefî de bi rastî jî em bêjin. Yanî mucerred gelek ji wan tesrîhat bûn ke heta ez ser beşê edaletê dibêjim. Yanî heta meselen daîra elaqatê derve jî yanî ez dibêjim karê xwe kirin, dîplomasiya me gelkî xurt bû, gelkî şixulî di vî tiştî de. Welakin yanî Tecahûb zeîf bû bi rastî. Ji ber em dayîman ez jî dibêjim ez ev em ji girê yanî girêdayê bi nerîneke siyasî ve bêhtir bi umûrê qanûnî ve. Yanî tecahûb bi rastî kêm bû ji aliyê we ve. Talî em ema ku meselan yanî ev tecahûb nîne meselan ser mehkema duwelî heta me ku mehkema duwelî nebe mehkemeke hevbeş jî neqeba me we de. Me dît ew tecahûb nîne ew yanî ne alîkar in di vê mijarê de. Yanî me got em ê em ê wan muhakeme kin yanî em nikarin wana wilo bihêlin heta bi dawî yanî hema gotiye di zarfê ev du meha sê meha de em ê dest bi ya muhakemetê vayê beyanî jî kin. Di mehakemê xwe de qewanînê me hene, qudatê me hene û ema pirsgirêkê me jî hene. Yanî pirsgirêk jî di vî mijarî de gelkî fireh hene û gelkî mezin hene bi rastî yanî. Ji xwe mijara pirsgirêka wan em ê bînin ser wan jî lê mamoste li gorî nerîna te yenî ev em bêjin yenî di nav çekdarên DAIŞ ê biyanî hemwelatiyên gelek dewletên Ewropî hene. Yenî ev dewletê Ewropî tirsa wan ji çi yî yenî ne welatiyê xwe dibin û ne destê alîkariyê didin ji bo avakirina dadgehekê yenî tirsa wan ji çi yî gorî nerîna te? Meselet eno yanî tirs gelekî yanî weke dibê tirsê wan gelek hene ne eno Yanî di mijarekî tenê de heye. Yanî destpêkê de yanî bi rastî jî ez nehiyeke nerînê xwe dibêjim. Em neke nerîna siyasî ew ya îdareyê ez dibêjim. Yanî sêr bê vayê çetê hatin hemû jî yanî ne bê ilmê yanî hikûmetê we bûn. Dewletê we hay wa jî hebûn yanî. Hatine vê dê yanî eno ev ev kesê muteterif ev kesê muteşedid yanî ber bûn ser Mujtemaatê wan e xwestin xwe jê xilas bikin û we bên nevê dê û li vê dê ê hate kuştin ê li vir me. Ji ber wilo jî ti kesî nexwest û we bibêjî heta muhakemat jî bikin. Em jî dibêjin eno ev jî qumberek bû we di nav destê me de hişt û ev we pişta xwe dayê de piştî ev şer yanî eskeriyan xilas bû pirsgirêka herî mezin me eno muhakematê we de teamla bi we re û ev jî di nav me de hişt we bê çareserkirin we dev jê berda yanî ev jî mişkile ye yanî ev jî mişkilek ji me re xuliqand yanî em niha nerîna em dibêjine wana eno teyib pirsgirêka DAIŞ ne eskerî tenê ye dawiya ev pirsgirêka ev çika eskerî çêbû ev serkeftina eskerî çêbû ev cizeke ji ji pirsgirêka mezin bes hê dûv jî heye yanî hê nehiya edaletê heye eno tu çilo edaletê pêk bênî Nahiya mesela teamula bunya tehtî re hepsa de tê çilo hepsa de hêlê tu çilo teamulê barkê yani piştî ê hepsa xwe xilas kî. Ev kesê beyanî ê got mudeta xwe hepsê xilas kir û çi kudî. Yani gelek gelek zehmetî heye di vê mijarê de. Hinek dewlet jî cinsî ser hemwelatiyê xwe kişandine. Bêjin wek Brîtanya û Amerîka jî belkî yenî. Yanî ev jî beşekî ji xwe xwe ji revandina ji wê revandina vê pirsgirêkê. Wê meselê. Mamoste yanî pirsgirêkê tên pêşa we ji bo lidarxistina vê dadgehê. Em bêjin li diwarê qanûna de ji xwe te got yanî ev kesana destê alîkariyê nadin yanî bi kêmanî wek weko yanî dadgehek hevbeş çêbibe karîbin di milê rawejgariyê îstîşarî yanî di meselê qanûnî de bikin yanî gavin vê alî de heye li pêşa we. Yanî heta niha nîne bes em yanî weda didin. Eno em ê alîkar bin, em ê musaedê bi we bikin. Me jî ji aliyê xwe me got em ê dest pê bikin ke ew ê çi kin. Yanî em gihane vê teqrîben vê nerîna talî. Eno em ê dest muhekematê wa kin. Diplomasiya me heye dişixulê ser vî vî mijarê. Em bên ha talî jî em ê dest pê kin ke ew ê çi bar derkeve. Rastî jî me got em cahiz in. Yanî em dest pê bikin. Ve muhekemetê ve kesê beyanî. Me gotiye eno em ê vekirî dest pê kin. Yanî mesela me gotiye heta ey dewlet ê ku ev ê beyanî ê welatiyê wa ye meselen dewlet karê meselen qudatna xwe bişêne em karin tevlû xwe bikin. Me got heta newlo jî bê mesela parêzerna xwe bişênin em karin wan istiqbal kin û em karin alîkar bin di vê mijarê de. Me got heta muraqibîna bişênin ji yanî wezareta wê xaricî heye muraqibîna jê bişênin ser muhekeme werin hazir bibin û bibînin jî Me got pirsgirêk cem me nîne em alîkar in di vê mijarê de. Dimênê hê em yanî em teqrîben hê em negihane ti tişkî dawî pevra. Yanî ez dibêjim jî hikûmet jî dişixulê ser wilo yan diplomasî dişixulê ser vê mijarê. Em nahiya edaletê hê ti îtîfaq me re nehatine danîn. Yanî hê meselen tiştek me re nehatiye gotin nahiyeke eno yanî meselen îtîfaqat ne bi dawî hê ji me re nehatiye gotin. Yanî em teqrîben hê muelleq maye mewdû. Bes em dibêjin di xîlala ve her de meha sê meha de yanî em ê tişkî kin. Wê gavek çêbê. Muhekemetê me jî yanî yanî wê berdewam bin qewanînê me hene. Qewanîne gonîne. Ji xwe min ê pirsa ev meselê qanûnê kiribana yanî wek Meclisa Edaletê amadekirinê we ji bo meselê qanûnê yanî ev dadgehkirin taybet in yanî em bêjin girêdayî Tawanên mirovatiyê girêdayî tawanên şer ê navdewletî, yanî qanûnê we li gorî wê we te amadekirin kirin ji wir. Ême qewanînê me hene yanî ji 2014 ve qewanîn hene yanî muhakema ya kesê ku yanî beşê terorê de beşê terorê de hene û yanî bes em vekirîne haliyen em ser tedîlat na dişuxulin em heta yanî em ser heykeliya mehkemê em dişuxulin em jî karê xwe dikin. Bes dîsa em dibêjin mesele yani eno ne mewduê eno mesela qanûnekê deynê wala mesela yani ke mehkemet heykelî mesela hejmar geleka û û endamê me mesela qudatê me hindik in. Yani bunya tehtî ji mehakime re zîf e hindik e yani nîn ne li gorî wê hejmara mezin e yani yani em dest vê mesela muhakematê wa bikin belkî bi salan mer di dûvdirêjî hebe netîca eno hejmar hindik e yani mesela êmey niya bê Hejmara we hindik e. Heta muheqiqînê me yê ku ê emnî yanî di mijarê emnî de muheqiqîn hindik in. Yanî ne li gorî vê hejmara mezin e. Ev ne ev tişt hemû pirsgirêkine mezin çêdike û teexîrekê çêdike yanî em gelek derba dibînin ino dibêjin ino çima teexîr di vê mijarê de û çima yanî em dî heta em dest jî pê bikin wê bi sala tewlê yanî em em vê zanin yanî. Ji xwe yenê dawî ev berpirsyariya hemû dewletanê ji ber DAIŞ ne tenê taybet ji bo herêma me yenê gerek dewletên din jî çavê xwe li ber vê mijara han negirin. Em bên ana mijarek mamoste yenê êrîşên vê dawê ê Tirkiyeyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Bandora wê li ser vê dosyayê hebû dosyaya dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê. Bi rastî yanî ev êrîşa Tirkiyê ya dawî tesîreke mezin kir li melefê DAIŞ bi giştî yanî. Yanî giha merhelekê ino dadgehbûna we ev ê kesê ku Sûrî em wana muhakeme dikin ha li pêşiya Dadgeha Parastina Gel sekinî. Demeke dirêj jî sekinî ji wî şerê ji ber ku qesfeke Tirkî çê dibû ser heta dadgehê bi xwe jî. Belkî ew bîr jî ew kesê ku baz dan heta ji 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 yanî ji girtîgeha mehkemeyê bi xwe jî yanî. Rastî pirsgirêkek ji me re çêkir. Di ji xêne sekinandina dadgehê heta yanî ev girtiyê DAIŞ yanî em mecbûr bûn wa bineqilîne devereke aramtir ji deverê şer. Ev yanî ev ne ser çêbû ino hejmareke mezin girtîgeha de çêbû. Yanî heta eno ê li ber girtîgeha yanî gelekî zehmetî dîtin di vê tiştî de. Rastî pirsgirêkên çêbûn. Heta yanî weke dibê lîqaetê me wufûdê ê ecnebî re û dorê ser vê mijarî jî sekinîn giştî yanî. Teqrîben eno ji wî şerî ve me ti rûniştin çênekiribû illa heta beriya fetrekê dihê Şibatê niha me rûniştinek dîsa çêkir. Ema hemû karê me sekinîbû di vî mijarî de. Bes dîsa jî Me got ev tiştê çêbûyî yanî destê me girê nadê. Ji ber her jî me got vê demê de jî em ê dest ê beyanî jî kin, em ji mê gav nadin. Yanî daîmen di zehmetiyê de em çareseriyê dibînin bi rastî. Em bêjin wek serjimarekê hejmara kesên çekdarên DAIŞ'ê girtî yanî belkî hejmarek teqez tune bî lê hejmarek nêzîk yanî çi kesên biyanî bin çi kesê sûrî bin yanî hejmar tişt nav destê we de hene? Yanî hejmar bi rastî jî yanî hejmarê ew hejmarê ku bi dawî nînin. Yanî çima meselan yanî ser DAIŞ yanî ro bi ro kesin têne girtin. Ro bi ro kesin têne girtin nehiyê emnî ev bijîna xelayê ev ê razahê ewna hena yanî bi ro bi ro têne girtin. Hejmar ro bi ro mezin dibe yanî Bes yanî em karin bêjin eno yanî ke nehêke teqdîrî yanî ême heta edalet jî niha gelek ji we tehwîl nebûne em hejmara nizan yanî bes tiştê teqdîrî yanî em dibêjin eno zêdeyî 13000 kes heye teban bi giştî yanî em zêdeyî 13 heye em teqrîbîyen dibêjin eno belkî ê beyanî dor sîye hene 3000 hene. Hene mamoste ji xwe ana pirsek hat bîra min wê de. Ji xwe daxuyaniyê rêveberiyê jî yanî gotibûn di dema dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yê biyanî digot yanî ew dadgeh wê vekirî bin li pêşa ragihandinê. Yana te got belkî pişî di sê mehê din hûn dest bi van dadgehkirina bikin wê ew rûniştin wê vekirî bin pêşa ragihandinê yanî wê kes karîbin beşdar bibin beşdar nebin. Bi rastî jî em dibêjin eno di vê mijarê de em ê vekirî bin. Yanî em heta niha dibêjin eno ragihandin heta munezematê mafê mirov ew na ew na hemû jî derbas bibin ber werin. Ema eno yanî ke nehiya teknîkî wê çilo bê Em hê ewnan tehdîd nekiriye. Eno îlam wê derbas bê, wê teswîr bê, ema wê li derve bê, wê yanî mutabea meselen eno bê kamîra derbas bibin. Ev hê nehêne teknîkî ne bi rastî em yanî îctîmaetê me jî hene, em jî ke meclis, meclisê Bakurê Sûrî em dirûnin em ê tehdîd kin vî tiştî. Ema wekî heta niha me hê ew biryara bi dawî nedanî bes em dibêjin îcmalen em vekirîne ji vî tiştî re. û ne pirsgirêk e yanî wextê em îlam hatin yanî sewa eno li derve bê wala li hundirû bê ew bi kamîra derbas bê ew bê kamîra derbas bê elmuhim eno mutabea yanî mijara mehkemê bibê û em muhekemat adil dikin û hemû yanî weke dibê yanî meselen eno yanî hemû esbabê muhekemat adil muteweffirin di vir de mewcûd in yanî em vê dixwazin eno werin şehde min ser vî tiştî bibînin eno em yanî xaseten me dixwest em tişkî bazdin Eno ke yanî muaqib mesela eno kesê serkeftî muhasebe kesekî eno yanî di şer de yanî ketiye me dixwest em ji vê dûr kevin. Yani weke divê edalet el muntasir weke xte hulefa çêkir di herba ya alemiya duwa de. Bi rastî me dixwest em dûrî vê mijarê kevin. Eno na yanî em ne bi vî rengî lê li mewdûa dimeyzên, em ne mewdûê întîqamê, ne mewdûê eno te yanî întîqamê dikê ji ve kesa. Em dixwazin eno muhakemat ne adil ji war çêbin û bi delîl me gote mujtemeyê di welî werin. Mamoste ji xwe pirsek heye yanî ana ev kesê bên dadgehkirin em bêjin ev dewletên Ewropî ya kesên têkildar xwe nedin ber vê dadgeha han. Em bêjin Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tena serê xwe vê dadgeha han li dar xe. Piştî dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê wê çarenûsa wan çi bê? Yanî mesîrê van kesa wê çi bê? Yanî bi rastî tiştê ku em me bi we re da û distan ser û loma jî ev jî me xiste yanî mijareke herî esasî. Me got wan ha me yek hikim kir evê beyanî evê ku heta û cinsiyatê wa jî kişandina. Yanî ve me hikim kir me deh sala meselen yanî hinek ji wana belkî meselen yanî 15 sala yanî talî mudeta we xilas bûn. Wê çi mesîrê we bê çine ku dê ev kes. Yanî ne muwatinê vê dê ne ku em bê wala li vir bimênin meselen ê Sûrî yanî dîsa pirsgirêka wan e yanî ne ne gelekî mezin e di vê mijarî de. Ê Sûrî wê mênin ser erda xwe û heta piştî ku hikmê wan xilas bibe. Ema evê beyanî yanî ke sibeh hikmê xwe xilas kir wê çi mesîrî bê. Yanî em ev sual em ji wer dewcihênin. Yanî sual yanî ne ji me re tê kirin. Em dibêjin wana eno mehkemeke navnetewî duwelî heta me yanî ji bo va pirsgirêkayê çareser bike. Yanî gelek mewadî hene, gelek pirsgirêk hene. Yanî divê mujtemeyê duwelî xwe bide ber heta çareser bibe. Yanî umûrin hene bi rastî ke eno mewdû yanî teleqa wa ji mewdû nîne eno bes eno ev mewdû eno ya vê mentîqê tenê ye. Em dibînin şaştîke mezin e û ser wane wê zirareke mezin dê. Em heta pêş de. Yani DAIŞ ne ne menzûmeke eskerî tenê ye yani menzûmeke fikrî ye wê bela bê û namînê yani namînê di vir de tenê. Namînê di vir de tenê. Wê bela bê yani xaseten em daîmen dibêjin yani munezema yani ev fikrê menzûma hay îslamî radîkalî di hepsa de di girtîgeha de xurttir dibê ji derve. Bêhtir tenzîmê ji xwe çêdikin. Em niha vegerin axir rapora teqrîra ku Amerîkî derket ku DAIŞ bêhtir xurt bû û bêhtir xwe tenzîm dike. Çima yanî? Netîceya va siyasetê şeş ji va dewleta re ser vê melefî. Yani teqrîr Amerîkî ye yani. Berjewendiyê wan jî tê de hebe divê qonaxa han di kontrol nekin vê mijara han. Yanî bihêlin dibe ku wan jî bi kar bînin yanî berjewendiyê wan jî wê tê de hebe. Belkî yanî tiştin hebe. Di dawî de birêz Xalid Bercês Elî endamê Meclisa Edaletê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê gelekî spas îro beşdarî bernameya me bû. Spas ji we re. Guhdar û temaşevanên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û qenala YouTubeê em gihaştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Rojava Von. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.